Şeva çaremîn hat. Şah Şehriyar êdî nedîhat, ser hişê ku fermanê bide kuştina kesî. Tenê dixwest guh bide zimanê şêrîn û sêhirbazê Şehrazadê. Şehrazadê dest bi çîroka nû kir. Şahê min ê rûmetdar, li bajarekî peravê, masîgirekî pir feqîr hebû. Ev masîgir xwedî hevjîn û sê zarokan bû. Ew wisa xizan bû ku her roj tenê 4 caran tora xwe dave deryayê û bi qedera xwe razî dibû. Rojekê gava çû peravê, tora xwe ya yekem avet. Gava tor kişand, dît ku tê de keriyekî kerekî mirî heye. Dilê wî şikest. Kara duyemîn tor avet, vê carê tenê kûzekî tije herî û qum derket. Cara sêyemîn, tenê şûşeyên şikestî û tîrêjên deryayê di torê de bûn. Masîgir bi hêsirên çavan ber bezmên venêrî û got: Xwedayê min, tu dizanî ku ez feqîr im û debara malbata min li ser vê deryayê ye. Ji kerema xwe qedera min biguherîne. Masîgir ji bo cara çaremîn û dawî tora xwe avêt deryayê. Gava tor kişand, dît ku tiştekî pir giran tê de heye. Bi baldarî tor vekir û dît ku kuzekî ji sifirê zer, ku serê wî bi serbê qurşîn hatibû girtin û morek li ser hebû. Di nava torê de ye. Mor, mora Silêman pixamber bû. Masîgir kêfxweş bû û got: Ez ê vî kûzî li sûkê bifroşim û bi pereyê wî genim bikirim. Lê belê, meraqê zorawî bir. Wî kera xwe derxist. Serbê serê kuzî vekir û hundirê wî nêrî. Tiştek jê derneket. Lê piştî çend saniyan, dumaneke stûr û reş ji kuzî derket û ber bi ezman ve bilind bû. Duman hêdî hêdî li ser rûyê erdê kom bû û bû dê wekî wisa mezin ku serê wî li ewrên ezmanan dixist. Masîgir ji tirsan re dilerizî û nekarî gava xwe bavêje. Dêw bi heybet nêrî û qêriya mizgîniyê bide xwe. Masîgir: Tu ê niha bimirî. Ez ê te bi awayê herî hov bikujim. Masîgir bi ecêb mayî pirsî: Çima? Min tu jî girtîgeha sedsalan rizgar kir. Ma xelata min mirîne. Dêw bersivda: Gudarî bike. Di sedsala yekem a ku ez di vî kuzî de girtî bûm, min sond xwar ku kî min rizgar bike, ez ê wî bikim dewlemendtirîn zilamê cîhanê. Kesî ez rizgar nekirim. Di sedsala duyem de, min sond xwar ku ez ê hemû xezîneyên erdê bidimê. Dîsa kes nehat. Piştî sedsalan, ez pir hêrs bûm û min sond xwar. Kî niha min rizgar bike, ez ê tenê destûrê bidimê ku hilbijêre ka ez ê wî çawa bikujim. Ji ber vê yekê, hilbijartina xwe bike. Masîgir fehm kir ku bi hêza laşî nikare li hember vî dê wî bisekinîne. Lê hişê wî hevdijî hêza dêw bû. Wî bi rûyekî aram got: Temam, ez ê bimirim. Lê berî ku ez bimirim, ez dixwazim pirsyareke bikim. Ez son dixwim bi navê wî yê ku li ser vê morê hatiye nivîsandin, tu rastiyê bêjî. Dêw ji ber sondê neçarma û got: Bipirse, lê zû bike. Masîgir got: Çavê min nikarin vê bawer bikin. Tu dê wekî wisa mezin û bi heybetî, tu çawa di nava vî kuzê piçûk de cî digirî?
ev kûz nebesî destekî te ye jî. Tu derewan dikî, tu ne di nav vî kûzî de bûyî. Dêw ji ber ku rûmeta wî hate binpêkirin, bi hêrs qêriya tu bawer nakî. Niha temaşe bike. Gava çîrok gihîşt vê asta heyecanê, dengê bangê sibehê hat. Şehrazad bêdeng bû bi şêwaza xwe ya asayî li Şah nêrî. Şah Şehriyar bi dilgeşî û heyecan got: Ez son dixwim. Ez nahêlim tu bimirî heta ku ez fêm bikim ka masîgir dê çawa xwe ji destê vî dêwê hov xelas bike.